Ber maye qewmê Kurd zeman naşikê û danayê to bê zeman naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Medya û Teymisrevîn, dînîman û xalîman her niştiman. Dînîman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran. Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja êvar baş, êvar baş temaşevanên Peyv TV bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî a nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriye an jî li Rojavayê Kurdistan ez xêratinê bo teva dikim. Em hêvîdar in ez û mêvanên xwe demek xweş bi wer biqedînin îşev û ez ji we lava dikim ku kesên bi me re nin karibin vê xelekê parve kin da ku gelektir xelkê me li me temaşe bikin. Berî her tiştî ez ê mêvanê xwe yê ezîz Doktor Mehmûd Ebbas bînim ser ekranê. Doktor tu bi xêr hatî? Êvara û bixêr, gelek spas bavê manî, silav û rêz ji heme guhdarê delara, ji bînerê hêjara. Em hêvî dikin weke gote amade kir, xelekeke pêwîst û nûçene baş û demeke xweş em pev re derbas kin. Belê tiştê xemgînî em bêjin hevala me Necah û Hêvo mixabin îro li Kurdistanê hinekî tendirustiya wê nebaş ket, ji ber vî hawî belkî zehmet be bi me re têkev vê xelekê de. Me jêr gotî kengî tu hazir bû tu amade bû tu kari beşdarî bibe em hêvîdar in ku tendirustiya wê baş bibe û karibe di saeta dawî de bi me re an jî bi me re têkeve têkiliyê de. Baş e temaşevan hêja hûn hemî Doktor Mehmûd Ebbas nas dikin. Mirovekî rewşenbîrekî Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê hêja ye. Lêkolînver e, gelek gotarên wî û lêkolînên wî di warê kêşa Kurdî de henin bi zimanê Erebî dinivîsîne û wek hûn dibînin ser malperên Kurdî li ser rûpelên wî yê Facebookê her tim wan gotarên xwe lêkolînên xwe belav dike. Paşre em ê mijara me wek me got xeleka me ya sereke peymana Lozan e. Em ê hinekê zê pêşgotinekê kurt bêjim. Paşre ez ê pirsê xwe ji Doktor Mehmûd bikim. Derbarê peymana Lozanê wilo bi kurtayî paşre doktor kar li ser gelekî berfirehî li ser biaxive. Wek em tev dizanin gelek dewlet beşdarî vê peymanê bûn dema ku em zekirin. Fransa bû, Brîtanya bû, Îtalya bû, Yunan bû, Romanya bû, Yugoslavya bû, Tirkiye bû. Çima ev peyman hat wek ku hatibû binavkirin di dema xwe de bi navê Peymana Aştiyê an jî Muahedet Selam wek ku bi erebî tê gotin. Lê belê mixabin ew hat li ser kavilên an jî ser xopandina Peymana Sîfir ya ku 1920 a. Hatibû pêkanîn û di hundirê wê de em ê werin hinek ser di xalên wê yê giring yê ku mafê Kurdan misewger kiribû lê mixabin wê demê dijî wexta peymana Sîfir hatibû lidarxistin hikûmeta Tirkiya ege em bêjin an jî dewleta Osmanî mecbûr bibû ku wê emze bike. Ji ber ew dihat hesibandin ku dewletên herî wek ku dibêjin binketî an jî xesirî bûn di şerê cîhanê yê yekem de. Peymana Lozan wek ku em dibêjin ew bi xwe yanî cemhûriya an jî komara Tirkiya diçespîne li ser xaka em bêjin Anadolê û Teraqiya Şerqî. Taban ev jî te'del gelek netewa kir. Te'del bi ser bi ya sereke li Kurda kir ku Kurdistan hemî ket bin bi kêmanî Kurdistana Bakur ket bin destê Cemhûriya Tirkî de. Her wekî dî jî gelek em bêjin cezîrên yê Yûnanî yê Bulgarî û qismek ji Makedonya jî ew jî ket xarîta Komara Tirkiya de. Tade wek me got li gelek netewan hat kirin di vê peymana Lozan de. Bêguman mesela Ermenya jî ew jî warekî mezin e fokus nakin. Îro ro em ê fokus bikin li ser warê çendî ew peymana Lozanê tade li miletê me kirî li Kurdê me kirî. Wek me got Kemal Atatürk çi digot? Digot ez ê vê xakê ev xaka ku îro ro heye ez ê têxim bin destê xwe de bibim bikim komara Tirkiya û her wekî din jî çavê wî li Mûsilê bû û çi digot? Digot em û Kurd digot Tirk û Kurd ji yek re hênin. Rabû generalekî Emrîkî lê lê vegerand got tu çi dibêji? Kurd arîn in û Erebê hegel Mûsilê hebin jî ew jî Samîn in. Yanî tu carî ew nêzîkbûn di navbera ne Kurde û Tirka heye û ne di navbera Erebe û Tirka de heye. Yanî ev yanî bi angoyekê tu derewa dike Kemal Atatürk. Wek ku me got muada sîfir an jî peymana sîfir tiştekî gelekî baş bû ku Tirkiya divat destê xwe ji hemî xakên cografiya ya ku Tirkî neaxive dev ji we berde. Di wê demê de wek me got peymana sîfir du xal tê de hebûn 62 û 63 mafê Kurda diçespand. Lê mixabin di wê demê de yanî em Kurd nizanim çendî li ser hev bûn, çendî em zîrek bûn, me karîbû wê peymanê biparêzin. Ev xwe projeyek hebû yanî piştî wê wexta dewletên zilhêz peymana sîfir qebûl nekirin, Şerîf Paşa Şerîf Paşa pêşinyarek sala 1919 de pêşkêş kir got baş e em xerîta Kurdistanê tevî nakin cografiyê de em ê karibin yanî beşê herî mezin li Kurdistana Bakur em ê wê bikin Kurdistan. Ev jî nehat qebûlkirin. Piştre Emîn Elî Bedirxan wî jî pêşinyarek kir û xarîta teqdîm kir ji bo wa dewletên zilhêz ku bela ev Kurdistan be. Lê dîsa jî mixabin ew jî nehat qebûlkirin. Ji ber vî hawî Kemal Atatürk xuya bû di wê demê de xwedî hêz bû gelektir û berjewendiyên dewletên navnetewî di wê demê de bi Tirkiya re an jî bi Kemal Atatürk dihat qedandin gelektir ji kesê me yê Kurd. Ji ber vî hawî ev peymana Lozanê çêbû. Li wir gelek newekhevî jî derket holê an jî nakokî di navbera Kurd û heta Ermena de li ser hin herêman hat diyarkirin. Digot wek Wanê, Cezîra Behra Wanê an Derya Wanê digot ya Ermena ye, Kurd digot na em jî tê de nin. Yanî em divê di nav Kurdistanê de bin. Herêma mesen Agrî, Çiyayê Agrî, Çiyayê Araratê ew jî bibû nakokî di navbera Kurd û Ermena de wekî di jî bajarê an jî herêma Mûşê. Em ez gelkî berfireh nakim ji ber ku doktor kare va mesela bi hûrbînî bînî ziman. Doktorê Ezîz ez ê pirsa yekem ji te bikim ez bawerim te Lêkolînek herî baş di vî warî dikiribû li ser peymana Lozanê bi gelemperî. Gelo ji bilî tiştên nav dest de te tiştekî nû xistî vê lêkolîna xwe an jî lêkolîna te naveroka wê çi ye? Fermo. Spas dikim silav û rêz dubara ji. Kesê me guhdar dikin yê me dibînin. Bavê manî bi rastî gereka destpêkê de guhdarî de taban hinek min li vêna nîsandiye. Gereka meyzên çima muaheda Lozanê çêbû, çima ya Sêver hate lehilandin, yanî çi qasî bandora xwe ser kir û çi bandor ser hatin ew dikarin bêjin çi sedem çêbûn heta ku Tirkiye ew dikarin bêjin encamê eştimanî Tirkî ya ku Ataturk ew amade kir sala bîsta teqrîben dest pê kir û sala 23 giha wê derece ku bihêlê ew dewletê yê ku serketibûn di şerê cîhanê yekê de ku emza bikin li gor daxwaziyê Tirkî. Çi sedem hebûn heta giha wê asta ha yanî. Taban sedemê hindir û de hebûn ho bêjin sedemê ku Di vê gotarê de taban min hinek ser vê sekinî me. Sedemê di hundirû de destpêka Encûmanî Îçtimanî Tirkî ya ku dibêjine Cemîye Tirkî Cemîyet Weteniye Tirkî ye. Ew vê taliyê kira El Meclis Wetenî Tirkî û heta niha berlemana Tirkî ser wê astê dimeşe yanî. Hate amadekirin bi alîkariya meselan wê wa grûpê ku bi Ataturk re kar dikirin û hinek ji wa kesê ku berê ji Tirkiye li feta ta mabûn ew jî ke pê re amade bûn guhiştin leşkerê Tirkî yê ku ji yanî xirabûna Împeratoriya Osmanî filitî bûn rîgrûp bikin weke ku bidine hev û bihêlin di pêşiya Brîtanya û Fransa û Îtalya û Yunan hemî çika de bisekin û heta pêşiya wa grûpê ku hatine amadekirin li Yunanê li Ermînya jî kê ku serketin. Giha wê astê ku fert kir ser va dewleta ku vê emza bikin. Yanî dixwazim bêjim di hundirû de Sistêma Osmanî diherivî û Tirkî Atatürk karîbû wê sistêmê biherivînê di destpêka sala 1920 de fert kir ser bîsta 21 taban fert kir ser Sultana Osmanî nû sultanet hiland û hişt go bibê weke xelîfê heta piştî Mihemed Sadis hiland xelîfê piştre yê Abdulhamîd anî Abdulmecîd bû dê anî xiste xelîfe feqet ew giranbûna wînayê siyasî weke sultanetê ya bi Osmaniyê timam hiland ew dixwest evîna namekê ji wa dewletê de yê ku bi ser ketibûn şerê cîhanê yekê de bi taybet Brîtanya û Fransa nû nema çêdibe hûn îtîrafê bi sultanetê bikin îro dewleteke nû ew komareke nû tê avakirin û dibên wê astê de jî kê paytexta Tirkiyê ji kê neqilan diji Stenbolê anî Enqera û fort kir ser wana wextê ku neqilan ji kê têkilî bi sefaratê dinyayê timamî re kir yê ku bûara têkilî dikir û wizareta û ruasa re ji kê kir û bi taybet têkilî bêhtir bi Brîtanya bi Îtîhad Sovyet ya ku nû dihat avakirin û bi Amerîka re kir wextê ku Amerîka hingî Woodrow Wilson serokê wê bû û ewîna ew 14 xal derxistibû ji mafê mileta Di bûara îtîraf kir û paytext Tirkiye îro paytexta Enqera ye. Têkiliyê ku pê Tirkiyê re bêne kirin gerek te payte têkilî bi Enqera re bikin yanî bi encamî ew dibêjin encamî Tirkiyeyê neştimanî. Ev sedemê di hundirû de evana wê qeweta wî leşkerî ku xurt bû û yanî miletê Tirkî timam li dor xwe da hev û giha wê astê ku inu dewlet vê milet dimeyzênê inu paytexta wî Enqera ye û leşkerê ku îro Tirkiye diparêzê îro leşkerê ku Mistefa Kemal Ataturk li pêşiya wê ne ew hingî ne digotin Ataturk Mistefa Kemal û Îsmet Înîno vê tariyê gelekî jê xurt bû. Ew yê ku berpirsyarê Tirkî ne. Di vir de taban di hundir û de gelek sedemê dî cîhanê yê ku ku hişt serkevê te Tirk Ataturk milîşiyat ava kirin, milîşiyatê Tirkî yê ku ji Tirkiye dixwestin biparêzin. Yani ji xerî leşkerî leşkerî tiştê leşkerî nîzamî milîşiyat jî ava kirin yê ku hemî wek gotî dawa Tirkiya netewî dikirin vêca. Ji derve ve de ya herî girang Nakokiyê ku kete neqeba Îtîhad Sovyetî de û Brîtanya Fransa de û vê taliyê jikê Amerîka ser bingeha îdeolojî. Her du jikê dîtin ku Tirkiyeke wextê ku bimênê di bin siha dewrek yanî komareke elmanî de ne sultanetê de wê bêhtir îdeolojiya wan meşênê. Îtîhad Sovyetî bi alîkariya Lenîn û Trotskî bi debit alîkarîke gelekî mezin di warê leşkerî de û di warê aborî de bi Ataturk re kirin. Belê. Yanî ez karim nomê ji te re bên me xuya kirin bê çiqasî. Teqrîben ez karim bêjim te bi sîlah meselen nêzîkê teqrîben heta 40,000 qet'ê sîlah dor teqrîben 2000 medfeî ez behwer dikim 5 ton zêr 5 ton zêr xeyrî vêce yani tiştê dî yê leşkerî wana ev timam Îttîhad Sovyetî diriye Azerbaycanê ve ji Atatürk re dişen cêşê Atatürk re ji bo şerê Brîtanya û Fransa û Îtalya bike di bin seha ino îdeolojiya mumkin belkî Îttîhad Sovyetî îdeolojiya komünîzmî di Tirkî de bela bike weke wextê ku bela dikir mesela çilo Îttîhad Sovyetî keta Kazaxistan û Qirgizistan û wa wa manatiqê şerqê Sovyetê de yanî û çilo yanî Sovyet bingeha îdeolojî bela dikir. Di hemberê wê de jikê wê wê demê pê hisan û Sovyet vê vê îdeolojiyê dike Brîtanya û bi taybet Amerîka Woodrow Wilson pê hisan û wextê ku ev planaha û projeha bimeşê wê bandora xwe li şer Rojhilatî Navîn timamî bike û haya îdan dike ew timam ji bin destê ew muaheda Sykes-Picot ya godanî bûn ji bin destê wa derkeve. Belê. Wextê got dîroka şerê got neqeba Brîtan neqeba Tirkiye Atatürk û Fransa û Brîtanya û Îtalya wa de çêbû tê meyzênê heta ew bi xwe Brîtanya û Fransa û Îtalya û Yonan ew bi xwe jî kê ketine qirka hev de ser ve esasa wa bi xwe jî kê nema piştgirtiya hev kir. Yek ji wana Woodrow Wilson di sala di muaheda Sêvir de mesela Amerîka di muaheda Sêvir de bi Brîtanya û Fransa re nerûniştin bi xîlafa Osmanî re ewana ha têkilî bi wa re kir bi şeklekî cuda. Ji ber ku ino Brîtanya qebûl nekir ku ino Amerîka bibê întîdabê bike li ser Ermînya. Ji ber ku Woodrow Wilson Ermînya Ermînya mezin danî tê de. Ermînya mezin Di nav de dî wan bû ya heta wan bû heta digiha nêzîkê Diyarbakirê jî kê. Ev timam xistibû Ermînên li Kubra de û wî Woodrow Wilson îtîraf pê kir ku ev gerek ev bê û ev întîdaba Brîtanî li ser vê bê. Xîlaf kete neqeba Woodrow Wilson de û David Lloyd George de reîs serokwezîrkê reîsê Brîtanya di wê demê de. Yê hizba lîberal bû taban. Ev ev nakokiyê ha hiştin ku vêce çilo bibê hinek vêce Brîtanya û Amerîka bi şeklekî indirekt nema xwestin ku Atatürk yanî leşkerê me encamî niştimanî Tirkî bihêrivê. Ewa alîkarî kir bê Atatürk re ku xîlafetê hilênê û piştre berê sultanet hiland û vê tarî xîlafet jî hiland taban xîlafet jî hiland nehiştin ku sust bibe ji bo ku nekeve destê Îttîhad Sovyetî de. Yani emeliyan te dilê meyzênê di her du aliyan de di warê navdewletî de her du aliyan jî kê indirekt alîkariya Atatürk kirin ku bi ser kevê vê dewletekê ava bike her kes kî xwestin ku bi ser xwe de bênê di warê îdeolojî de. Di di xaleke dî di di nav nav xweyî de dev ji îdeolojiyê berde. Mesela Îtalya qebûl nekir ku Yonan mintiqa Ezmîr û yanî Rojavayê Anadolê timamî bibê. Xîla yanî nakokî ke gelekî mezin kete neqeba Îtalya û Yonan de. Heta di wextê ku Yonan Brîtanya gotiye ku bikeve leşkerê xwe ketine mintiqa Ezmîrê de û mintiqa Ezmîr û dora Rojava Rojavayê Anadolê timam stand û leşker amade kir piştî ku cêşê hingî cêşê ne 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 di bin destê Kemal de bû bi dabit dabitekî mezin bû di bin siha Encûmenî Nîştimanî Tirkî de bû ew xisirî di pêşiya Yonan de şerê wayî di dûwa Osman Înûnû kete sêrj de wextê ku îdanekê cebhe li wê dê kirin di parçe Ataturk piştî ku dabitî wîna tê de xisirî ew hêland kire sefîr li Sovyetê taban ew ew cebhe kire di di parçe yek bakur yek başûr di bin siha Osmat Înûnû de heta navê şerê ku bi vê talî hate kirin gotinê de ku Osmat şerê Înûnû yek û şerê Înûnû di du di her du şera de bi ser ketin. Wextê ku Yunan bi ser ket û leşker amade kir gereka meşîvana heta ku ez ê çim asîma got Atatürk dibê asîma ez ê hêrvênim Li wê derê gereka Brîtanya taban peyman di navbera we de hebûn ku inu wextê ku bikeve hindirû de Brîtanya we'd dabû ku inu alîkariya leşkerî û alîkariya aborî pê re bike. Wextê ku dest pê kir da bimeşê ne Brîtanya û ne Îtalya û ne Fransa jî alîkarî pê re nekirin. Di ser ku inu leşkerê Yunan di cara leşkerê bêhtir cê Tirkî bû bes di şerê ewil û di dua de yê Enûno de xisirî. Xesirî di warekî de heta hinek çavnêrê dîrokî dibêjin dibe Îtalya di warê leşkerî de jî alîkariya dî leşkerî Tirkiye kiriye. Belê. Yani ava heşt goçi Mebesta te doktor berjewendiyê va dewleta gelektir bi Tirkiye diqediya gelektir ji Kurda ji netewên dî. Bi terbiye bi taybet bi bêhtir ji netewê netewê dî mesela netewa Ermenî nema bi carekê ew daxwaziya got Tirkiye Ermeniya mezin bistênî ew na bi carekê re hild got ne ji alîkariya Sovyet mane û peymana Qarsê ya got bi Atatürk re danî û civîna wana di Êrîvanê de hate danî ev Ermeniya niha jî ke nedihate amadekirin. Eva ha Sovyetê ferd kir ser Tirkiye ew jî ke bi şertê got Yani dibin wê peymana ku û pêre kiribû ku ez alîkariya sîlah û teyt wextê pere jî şiyand 5 ton zêr û sîlah û çek jî şiyand duwaxe yek ji wa xala de ku vê Ermeniya Sovyet bihêlê. Ev ittifaqî hebû. Ya Kurda yani طبعا ev çarçova bi rastî gelekî feraha ku mo ser bisekinî ev sedemeke ku hişt Tirkiye bê avakirin yani ev nakokiya navdewletî de ez ê heke çêbû pişt bêhtir ser dîtêlê wê nebisekin bi ser ya Kurda em ê bisekinin. Belê doktor Belê doktor ji kerema te re bes dixwest vê têbîniyê bêjim hevalê me yê gol rûpela min û ya nivîskar rojnamevan dinerin komentarê wan nayên xuyakirin bes yê li ser Peyv TV tê xuyakirin. Ez hêvîdarim ku hûn komentarê xwe li ser kanala me ya Peyv TV binivîsînin. Wê demê ez karim derxim ser ekranê ji ber li ser xuyayê girêdana me bi rûpela min û rûpela nivîskar rojnamevanan meselê teknîkî tê denin ew komentarê ku hûn nivîsînin dernakevin. Ez spasiya we teva dikim. Doktor berî te her vê xalê min dixwest wilo ez veger binkî paş bi şûn de mesela sîfir. Çima sîfir yanî bi ser neket yanî ew navbera sîfir û heta Lozan ne ew çend salên dirêj bûn. Gelo Kurd di wê demê de wek min navê her du camêra jî got Nûrî Paşa û Emîn Elî Bedirxan Şerîf Paşa û Emîn Elî Bedirxan gelo ew tenê di nav Kurdan de hebûn nikarîbûn zilamekî wek Atatürk Kemal Atatürk hebe karibe xwe bigihîne va dewletên zilhêz û karibe vê bi kêmanî wa razî bikin û ne ev herêma ya Kurdayê û em karin heq ji xwe bên der û em karin welatekî ji xwe re vebikin bi alîkariya we. Bavê manî şexsiyatin hebûn yanî weke gotî pasporna Kurdî baş xurt hebûn yanî di hundir wê heta di Stenbolê de kar weke Abdul mesela Şêx Abdulqadirê Nehrî yani yekî heta serok bûbû serokê berlemanê yani yê Osmaniya di wextê xwe de. Mesela Mala Bedirxaniya Emîn Elî Bedirxan dor roleke gelekî mezin lîst gihabû wê asta heta ku karibê mesela îttîham kirin ku û serokê muxaberatê Sultan xwe kuşt yani di mekteba wî de demeke ku gelekî xurtbûneke gelekî mezin hebû. Hinek ji cemiyê ku yê ku partiya Îttîha yani Cemiyê Tirkiye Fetat ew Îttîhad û Tereqî yê ku ava kirin ji pêncayê ku ava kirin di do ji wana Kurd bûn yani. Kurdî serok min ez karim navê wana ji te re bêjim ji kê bi kînê ku deqekê ez ê ji te re bidime xuya kirin. Yek ji wana İshaq Sukûtî Kurd e û yê dî yekî dî ji nava de heye. Ew her du Kurd bûn yanî şexsiyatê bilind yê ku heta Îttîhad û Tereqî ava kirine. Yanî pasporna Kurd di hebûn di Stenbolê de kar dikirin. Bes têkiliyê wan navdewletî ne gelekî xurt bûn. Mesela nimûnekê ji te re bêjim Abdulqadirê Nehrî bi sefîrê Brîtanya re ew dikarê bi mumessilê Brîtanya yê li Stenbolê re dirûnê pê re diştexilê dibêjê yanî heta axiftin tê kirin dibêjê dibê ez ê piştgirtiya dî digotinê de domad domad Ferîd hingî serok û serok dikarê bêjê serok digotinê digo weke reîs û ziraê sultan bû yanî teqrîben navekî dîr wat kirin digo ewî partiya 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 Tehrîr e ya ya Hurriyê. Partiya Hurriyê ewî dikir û Atatürk wê temê encamî niştimanî Tirkî ava dikir. Ewî na got ku em pêhtir karin alîkariya ya dema da Ferîd bikin ji Atatürk ji bo ku Atatürk dijî dijî daxwaziyê dewletê mezin e dewletê giring wek Brîtanya wana ye. Di di civînê de tê gotin dibêje dibê sefîr daxwaziya Abdurrahman Abdulqadirê Nehrî Şêx Abdulqadirê Nehrî qebûl kir. Bes di di warê praktîs de. Ji ber ku nakokiyê wî di Îttîhad Sovyetî ware derdiketin, nexwest ku sultanat dîsa vegerê, ew xîlafet û ma xîlafet vegerê, ji ber ku nû xîlafet wextê ku divegere ha yanî dawa împaratoriyetê wê bê kirin. Eva ha yanî heta nakokî di warê mesela di warê teorî de bê nakokî çênebûne bes di warê praktîs de ne weke ku Abdulqadirê Nehrî xwest. Bes Şerîf baş e kak Şerîf baş e. Taban Şerîf baş e ne insanekî bes wela generaleke ew bi xwe roleke gelekî mezin di hundirwê împaratoriya Osmaniyê gilîstiye. Hem di wextekî de wezîr bû, di wextekî de bûbû sefîr li derve jî kê yanî gotî şexsiyeke gelekî giran bû di rolayê gelekî giran hebû. Bes ji ber ku daxwaziya miletê Kurd nedikete berjewendiya dewletê yê ku dixistin Sykes-Picot miada Sykes-Picot ava kirin nedixistin nedikete wê berjewendiyê de jî kê û ya di duwa ya xala ez bi xwe dimêzêm ya herî giring ev pasporê haka pasporna kesayetî bû di Stenbolê tenê de bûn. Bingeha wa xurtbûna wa li ser erdê tune bû. Di cografya Kurdistanî de ew qewet û hêza Kurdî nebû ku li ser hev bike ku piştgirtiya wa bê girtin. Ya sisiya xala sisiya eva her tsivar pasporê Kurdî piraniya cara ne pevre dikirin. Yani nakokî kete neqeba wa de mesela ten di axiftina ewil de te tiştek anî ser ziman Wextê Ebdulqadirên efwan wextê ku Şerîf Başa coğrafya Kurdistanê pêşkêş dike taban bilmunasebe Şerîf Başa ne di muaheda Sêvir û Lozanê de kar kiriye di muaheda Selamê de ya aştiye ya ku ser pişta piştî şerê cîhanê di dûa ya ku ser İmparatoriya Osmanî û Brîtanya Almanya ferd kir û tenazulê împaratoriya xwe bikin. Di wê de de di wê şerê bêjinê de mutemera mutemerê London û piştre mutemerê aştiyê û piştre mutemerê Parîsê. Ev her sê jî kê berî mutemerê Sêvirê ne. Sala 1919 ya. Yani di wê de de taban hingî wextê ku li komîtekê biyê Ermenî re deynê û piştî wê nara wextê ku namekê dişênê Reîs Wezraê Brîtanya re ji kê Lloyd George de ev temam berî berî li Sêvir û berî muaheda Lozanê ye yani. بالمناسبة شريف باشا نت سێڤر de نت Lozanê de amade nebûye yani kar nekiriye yani. Yê ku hatiye karkirin di muaheda Sêvirê de hingî ew pasporê wa yê Kurdî yê ku li Stenbolê hinekî kar pêke hate kirin. Doktor Doktor em ê hilo ji temaşevanan bidin xuya kirin. Sîfir 1920 çêbû. Pêşinyara Şerîf Paşa di 1919 de bû. Ya selamê aştî de mutemerê aştî. Rast e. Wê demê yani ew hazirkirin ji bo sîfir dihat kirin. Her yek pêşinyarê xwe dikirin ka pêşerojê eger ev herêm bê dabeşkirin bi çi rengî be. Ji ber vî hawî yanî ew hewldana wî hebû û piştî ku sîfir çêbû dîsa jî Şerîf Paşa ez bawerim hereketek kir ku em karin vê pêşinyara min ya ku berî salekê min teqdîm kirî hûn wê ber bi çav bistînin. Dîsa li gor ne berjewendiyên bi kêmasî Îngilîza û Frensiya hat ji ber wek te got te kerem kir mesela Sykes Picot di bala wa de bû wê çêbikin wê herêmê dabeş bikin bi kêmasî mesela Sûriye û Iraqê û beşek ji Îranê. Yani ev di plana wa de bû ji ber vê digot nêzîkî vê sînorê nebin. Yani eger Kurd Kurdistanek hebe beled Kurd Tirkiye hebe an jî li Bakurî Kurdistanê tenê be. Yani ev ji bo temaşevanan nizama getişkî zêde cem te be dikare komentarê bike. Ne ne xebera pêmezêna di Iraqê de di Iraqê de Brîtanya nexwest ku parçebûnê bixê Iraqê de ji bo berjewendiya xwe mesela ew plana ew daxwaziya Şerîf Paşa wextê ku daw dike dibê Kurdistana Başûr çêbibe Kurdistana ke mesela Kurdistan wextê ku teban wilo tê axiftin ne ku camêr û gotibû welat Kurdistanê naxwazim bes ji ber ku Amerîka ferd kiribû Cemhûriya Ermînya mezin bibe heta bikê Wanê wa dera ewîna nexwest belkî nexwest bê tê insanekî siyasî bû têgihiştî bû insanekî nekî normal bû yanî zanîbû mesela bandora dewletê giring bi çi xwe nexwest ku bibe nakokî di neqeba wî û mesela Amerîka de ew berjewendiya Amerîkî di herêmê de got dawa Cumhuriyeke Kurdî heta axiftin gotiye yanî sînorê Kurdistanê ku xwestiye mesela dewlet bajar bajar tê ve derbas bûye ez vê dixwazim Cumhuriyet bikim nakokî kete neqeba wî û ez zan dikim Ebdulqadirê Nerî de got ku Kurdistaneke Kurdistanê di parçe dike Kurdistan dibê di parçe dibê di parçê Kurdistan Kurdistana Bakur û Kurdistana Başûr. Heta ev axiftin jî hatiye kirin tê de. Ya ya Brîtanya vêca heta ya Brîtanya dijê axiftina û daxwaziya Şerîf Başa xwe jî derdikeve. Ji ber ku navîçe Konsulê Brîtanî yê ku ser Iraqê bû û Miss Bêl misteşara wî na nexwestin ku Iraqê parçe bikin. û aslan axiftina Lord Curzon ya ku da dibêjê dibê inê wela êdî Kurd wextê di Mûsilê wa wextê Tirkiye Kemal Atatürk dawa Mûsilê dike sala 1922 de û wextê di muaheda Luzanê de dibêjê dibê lazim e Mûsil min re bê wextê Lord Curzon lê vegerê dibêjê dibê Kurd ne parçekin ji we Kurd mesela zimanekî arî diştexilê kulturayî başqe ye ji we ji ya Tirkî ew bi xwe ne got ji berjewendiya daxwaziya miletê Kurd e ew bi xwe berjewendiya xwe dimeşînê dixwaze nakokî kê derxê in wela ev daxwaziya te got nû Tirk û Kurd yek in nakeve wê axiftinê de ew bi xwe got wextê ku xwestiman ji bo miletê Kurd wî ê mesela wilayeta Kurdî çêkê em ê bêjin parçek ji Iraqê çêkê Wextê ku kete kete nakokî û ew peymana Sêvir hate danîn û Mûsil ma di hundirê Iraqê de, Mister Miss Bell dijekî bi şeklekî gelekî kûr dijê parçebûna Iraqê kir. Heta ew êna xerîta Iraqê wextê ku çêkiriye, got lê nêzî neqeba wê Sûriye de wextê ku çêdike masterê daniye û masterê xet lê daniye û heta namekê ji bavê xwe re dişiyênî Tevî keçik lord bû yani neyeke adî bû. Ji bavê xwe re dişiyên dibê ez îro gelekî teabî min xerîta Iraqê çêkiriye. Xerîta Iraqê bi masterê nîsandiye. Demeke ku hebûna Kurdistanê cem wan ne gelekî girîng bû. Ji ber çi du xal hene. Yek jê ew hêza Kurdî giran nebû ku karibê xwe ser Brîtanya ferd bike ku nû bihêlê îtîrafê pê bike. Ew şerê ku hate kirin mesela Mehmûd Berzençî, Şêx Mehmûd Berzençî yê ku rabû û Tirkiye yanî dî Brîtanya ewna mesin şerî wî na weke gotî dagirkar kir û ew nefî kira navî çi UND cara di dua wextê ku wî divegerênê ne ji bonî xatirê Kurda ne ji bonî ku mafê miletê Kurd bîdî de na Ji ber ku ku qeweta bi Tirkî gelekî zêde bû û tirsiha ku inu Tirkî ema Atatürk heye êrîşî mintiqa Mûsilê bike bi warekî leşkerî bistênê. Ewî xwest ew vegerênê da leşkerekî ji Kurda çê bike di pêşiya Tirk Atatürk de bisekinê. Ne ku ji bona li vê de ser pirsa te bavê manî dîsa vegerim. Çima Kurd ne di wê hêzê de bûn ku karibin berjewendiya xwe ser Sêverê ya di hundirê Lozanê de ferd bike. Ji ber ku di warê meydanî de ser sahê ser erdê ew hêza Kurd nebû gokaribê ew pasporê Kurdî ku diaxiftin li Stenbolê gokaribin bêjin bê wela em misin îtîmadê li qeweteke xwe dikin di hundirû de û ev miletê heval vê dê şer dike di dawa mafê xwe dike. Heke hin eşîr rabûn di vê dizê de ew bawer negiha wê astê ku bandora xwe li dewletê meselên yê ku di vê kar dikirin Brîtanya û Fransa û Amerîka de kar bike. Bilmunasebê Amerîka di wê de de welew nedihate xuyakirin bes roleke wê hebû. Meselen nûmekê ji te bênim ji sala 1980 ve heta 1923 dî sefînene Brîtan Amerîkî li behra li muqabilê Stenbolê dirûniştin. Wextê ku derketiye 22 sefînê Amerîkî sala 1922 ji nûka ji behra Mermera derketina. Demeke ku hin bandoreke Amerîkî li wê dê xurt hebû. Hîn kir. Bes û di ser ku Woodrow Wilson 14 xal danîbûn ji bo mafê miletê Kurd mafê mileta di wê dê de tê xerîb nû nû Amerîka dijê Yonanê rabû wextê ku kete Ezmîrê de got ku nû Yonan tedariyê li mafê miletê Tirk dike. Digel ku Ezmîr bajarekî tu Yûnaniyayî. Yûnanî bû û aslan ew bû sedemek bû sedemek taban sêver vê taliyemê Lozanê ser biaxivin yek ji wa xalê got Lozanê de hatiye ino di mafê dewleta de heye ku yanî miletê xwe bibê ji vî alî bê vî alî di wê dê de teqrîben nêzîkê milyonek Yûnanî hate koçbarkirin ji mintiqa Ezmîrê Xerbê Anadolê yanî Rojavayê Anadolê hate koçbarkirin di Yûnanê de û hemberê wê natê ji kê Yûnanê teqrîben 250 heta 270 hezar misilman ew ji kê vegerand çûne mintiqa Teraqiya. Ya ku kete mintiqa Teraqiya ya ya ku kete destê Tirkiye de taban ne Teraqiya çû. Belê hinek cezîre Yunanî bûn û qismek ji Bulgarya û qismek ji Makedonya bûn. Doktor te tiştek anî bala min erê dîsa hemî girêdayî dîrok hemî girêdayî bi hev ve. Mesela hebûna Îngilîz li Iraqê. Serdema Melek Feysel dibêjin berî ku Îngilîz xwe vekişînin ji Iraqê têkilî bi Şêx Mehmûd el-Hefîd kirin û jê re gotin va em ê derkevin ji Iraqê ka hûn wek Kurd wê mesîrê we çi be hûn dixwazin iqlîmekê bi serê xwe dibêjin nizanim ez heger te ev xwendibe te nexwendibe te karibe vê ji me biçespîne ji kerema te re ji kerema te re got Şêx Mehmûd el-Hefîd ji war gotiye hûn ji vir hûn gawir in ji vir derkevin em û Ereb em biran em Musulman in em ê karibin hev bikin. Ev ev çîrok gelo rast e an jî ne ewlo mubalaxak tê de ye. Xwedê gak tiştekî dîkoment min mutabaa vekiriye tiştekî dokoment ştegaliyê wilo nehatine danîn yanî mihov îtîmadê ştegaliyê yekî gotiye yekî û ev ştegalî hatiye kirin na bes weke wextê dîrokvan analîzekê tu bikê Bi taybet di yanî axiftinê hatine kirin di neqeba mesen Lord Curzon da û neqeba yê Fransî wana da hemî ji kê dibêjin dibê inu ev şerê gotê kirin ji aliyê Kurda ve piraniya wana daxwaziya Împeratoriya Osmanî dixwazin inu ew mesen xîlafa Osmanî vegerê di warekî Mislimanî da min kir. Yanî ewana çavê li şerê Kurda meyzandin di warekî inu nego inu wala dawa mafê xwe dikin piraniya wê ne dawa mafê împaratoriya Osmanî dikin û bilmunasebê Atatürk evaha istiqlal kir gelekî xurt û gelekî jî ser kar kir inu şerê Kurda timam da yê ku mesela vê talî heta sala 1925 wextê şerê Şêx Seîd jî kerabû dîsanekê ev dîayeta derket inu wala şerê Şêx Seîd ji bonî împaratoriya xîlafa Osmanî vegerînî. Ji ber ku çima dibêje dibê sala 1922 bi taybet 22 Şubatê 22 xîlafa Osmanî tê hêrvandin taban. Axir xelîfe nefî dike Atatürk wîna. Şubatê wî nefî dike û piştî wê nare bi deheyve dest pê dikin muahedeyê dî mutemerê Lozanê tê amadekirin. Taban ji ber ku Wextê ku lefî dikir îdankê mecbûr dibe Brîtanya Fransa îtîrafê bi hikûmeta Enqera bike û îdankê resmiyen pê kir. Bes li vê dê Atatürk ew dîayet bela kir û şerê Kurda daxwaziya Kurda yê ku dijê Tirkî dirabin ew na ne ku ji bo inu dixwazin Kurdistanekê ava kin dixwazin inu xîlafa Osmanî vegerê. Û ji ber wê jî got ku Kurdê ku inu me re dikin em wa Kurda birana. Ay weke ku niha mesela siyaseta Erdogan dimeşênî. Inu wela çiyekê ku dijî hikûmeta Tirkî bê ev mina insan ne mesela dî terorîst in irhabî ne tiştê çi kesê ku inu me re dikin hat em dewleta Tirkî em pevre ava dikin. Nefsa wê menheciyê ye menheciya hingî Atatürk ev ev çike hat meşand yanî. Belê ew tiştek heye dibêjin biborî doktor dibêjin heta şoreşê Kurdî yê ku li hemî li Kurdistana Bakur çêbûbûn ji ber diriya şêxa û mela de bû bi ser neket wê demê Turk jî yanî wek hikûmetê Tirkiye hertim li ser vê wek bêjin tembûrê lê dixin an vê sazê lê dixistin digo em dewletek sekular in elmanî nin û ev Kurd alî olêv dirin wê cemhûriya me komara me wê li paş bixînin. Ji ber vî hawî dibêjin ew hêz û ew piştevanî ji wa şoreşê Kurdî re çênebû ji alî dewleta vê ji ber ew tabi'ê îslamî olî li ser hebû ji ber vî hawî. Belê. Bavê manî bi rastî ev na ev propaganda hay ku gelek zêde kir yanî Encûmenî Îctimanî Tirkî ev na roleke gelekî mezin tê de lîst. Ew propaganda mezin kir. Bi taybet bi kê re gelekî mezin kir bi Îttihad Sovyetî re. Ji ber wilo ji kê meselen tu dimeyzênê dî Stalîn û Cîrinskî yê yê Corcî Dudua yê ku hate kuştin ew jî kê ji edoyê mekteb siyasî bûye dî ji Hizbê Şuî de herduk dijî alîkariya ku bidine Atatürk. Taban belkî duwarekî netewî de bê duwarekî çî dibe bes her du dij bûn yê ku piştgirtiya Atatürk kirin taban Lenîn bû û Trotskî bû. Ewana bi yanî bi qewa ferd kirin û piştgirtiya bikin. Weke gote gotî Lê meyzandin weke dewleteke Elmanî ve ji çi kesê ku dijê wê dewleta Elmanî re bû netewî bê ne netewî bê ewa xiste tiştekî wê dijê edî Elmaniyetê bê. Bêxet nazar. Kurd dijê wa rabûn û xasa weke ku te gotî sereke wê şêx bû bes bingeha xwe de gelek erkerî bi pêrê kirin yanî yê ku pê dirabûn di şer de ne şêx bûn yanî. Yek jê mesela millet millet bû belê millet hemî û heta quwadê wî jî ne şêx bûn quwadê wî na mesela yê ku hate kuştin navî ji bîr kir. Yekî dabit bû, dabitekî eskerî di împaratorî di xilîfa Osmanî de bû yanî yê ku esas qiyada cêş bike. Heta ev na diwarekî Îttihad Sovyetî diwarê îdeolojî de kar kir bes di aliyê berjewendiya xwe kesayetî de Fransa jî kê gelekî texazul ji qediya Kurdî kir bir ji bo berjewendiya xwe bes feqet got û tadarî yani lê newê kirin wextê ku dawa Orfayê û dewletê digotinê Kîlîkiya ya Sûriye Qilîqiya Kîlîkiya. Duê mintiqê de bimîne, duê heremê de bimîne. Heta belkî axiftinek heye ew nivîsandinek arşîvek jî heye. Cêşê Atatürk wextê ku tê mesela êrîşî şoreşa Şêx Seîdê dike ew trênê ku mintiqa Fransa ve diçe Fransa çavê xwe jê digirê. Yani sînorê ku hingî duê kelîkê duê demê de destê Fransa de bû. Belê. Nû rê da Atatürk ku da li wê çi bike. Ev heme hem berjewendiyê navdewletî ne pê re bûn ku Kurd mesela herema Kurdî bibe dewletek Tirkiye ew xwe heqîqeten ne got herema Kurdî bibe dewletek. Tirkiyeke zeîf çênebê. Ew xwestin Tirkiyeke qewîn bibe da pêşiya Îttihad Sovyetî de bisekinê. Na ev heye rast e. Bêguman Bê çi ku Îttihad Sovyetî xwest ku Tirkiyeke qewîn bê de dijê İmparatoriya Dî navçe Amerîka û Brîtanya de bisekinê. Yani li vê de dewlet û ya ya sereka her tim jikê gerek min hoş bîr nekê. Yani navxweyiya Kurdî Negiha bi wê asta netewî xurt gotiman pevre bê dawa neteweke kurdî xwe mezin bike. Weke ku min got parçebûnek di navbera wa pasporê kurdî zane de yê ku li Stenbolê kar dikirin û di nav herema kurdî Kurdistanê bi xwe di coğrafya Kurdistanê de yanî yanî cide ferahbûneke gelekî mezin hebû. Yanî Bêguman doktor bes tiştek wilo balkêş te anî bîra me. Dema xoybûn çêbû. Ew jî hemî kesên rewşenbîr bûn, kesên heta sîkular bûn, elmanî bûn. Nehiştin heta li Şamê bicivin, çûn Libnanê civiyan li maleka Ermenî Ermînya xwe da pişt wa û ew karibe piştevaniya we bike ji alî sîlah ve. Dîsa Fransa qebûl nekir ev, yanî ev mesele qebûl nekir heta ji Mîr Celadet Bedirxan dixwest digo heger tu vê kovarê xwe jî derxe behsa siyasetê divê tu neke. Ji ew ew di nav de behsa nûçeyên di wê demê de diha dikirin hindî jî kêşa Kurdî derbas dikir. Lê demek ewe gote got berjewendiyên va dewleta bi kêmasî Fransa û Brîtanya nedihiştin ku geş bibe ew kêşa Kurdî, mesela Kurdî wek te te jî kerem kir nedixwestin Tirkî lawaz bibe li hemberî bo dewleteke li nêzîkê xerbê û li dijî Rûsya an jî li hemberî Rûsya bi tundî li wir be. Mezene di di bavê manî di vê xeftînê axir tişteke dî jî heye. Mezin dewletê yê ku di şerê cîhanê yekê de bi ser ketibûn Brîtanya û Fransa û Îtalya û ew dewletê dî û heta Amerîka jî kê di di hundirwê Lozanê de xalin ji wan hene bi taybet direkizênin ser bingeha mesîhiyetê filah. Belê rast. Jî İslamê. Ewana her tim jî kê li çi daxwaziya Kurdî ku derdket dixwestin meyzan weke daxwazîke İslamî. Yani meyzanê xalek ji xalê ku tîfaqî yani yê peymana ku bi Yunanê re kiriya Atatürk xalek ji Yunan Yunan ew birî Amerîka bi rastî yani فرض dike ser û Brîtanya bi taybet heta wextê hingî Brîtanya taban hê hê Stenbol destê Brîtanya de bû ma destê Brîtanya heta sala 23 ji sala 19 ve heta sê sal ji sala 20 ve heta 23 Stenbol di bin destê Brîtanya de bû yanî Brîtanya ew dimeşand Tiraqiya û Stenbol tima û Madiqê Derdenîl û Bosfor heme. Di wê de di xalê di Lozanê de yek ji wa xalê wa ye û hûn îhtîfazê bi dî miletê min filah bikê. Rast. Miletê filah. Çi çi şoreşeke Kurdî got rabû ewa nedimeyzand in weke weke şoreşeke netewî şoreşeke misilmanî dijê filahtiyê wê çêbî. Ev na ev bandor yani roleke xwe dileyst welew di axiftina dinayê kirin bes wextê got li peymanê bixwênê tê meyzênê vê çilo xalin tê dinivîsan bi debt piştgirtiya filatiyê tê kirin. Rast. Yani divê divê asê de. Mixabin mixabin filehê herêmê jî rolek qirêj kirêt lîstin li dijî Kurda. Xwedê ew jî nezan bûn ka ne ne ji zanebûn kirin yani. Na na zanebûnek jî hebû tê de ez ê vê jî vê çîrokê bêjim li ser zimanê ez bawerim rehma Xwedê lê cela. Celal Talebanî, Mam Celal Talebanî hat gotin. Got careke ez bi Saddam Husên rûniştim, got ya axî yani ev mesela me û te gelkî dûvdirêj bûyî mesela şoreşa Kurdî dijî hikûmeta herêma Bexdê. Çima hûn yani çareser nakin hûn bi vê meselê xelas bin hûn ê jî rehet bibin em ê jî rehet bibin. Got got Tariq Ezîz her ku em meselakê em tînin ber hev got em ê bêjin xelas em ê bi Kurdar bibin tîfaqekê peymanekê deyn û em ê ji vê meselê xelas kin. Got me dît Tariq Ezîz dihat digot na ev ev ha yani armancê wa ji wilo mestir e sibe karin heta bigihên Bexdê karin gelek tişta xerab bikin di heqê me de got ew tiştê got civînê got em lê ser sekinê hemîçek beravêtî dibûn. Demek teweccühek jî hebû teweccühek yani dibe ku neş filehê mintiqê bin jî. Ana heba yani ez vê nuqtê de di heta di wextê wê de sala 1923 wextê ku kalkê min hate kuştin Fransiya misin kuşt yek ji wa daxwaziyê ew gundê ku kalkê me ew na ji fermanê bapîrê me taban ew ji fermanê xilas kirin sala 1915 û pê de Nefsa wa gunda çûn têkilî Fransiya re kirin û gotin gola me evê ha te'dariyê li me dikin. Piştî ku kalkên kuştin di gundê Miherka de bû. Miherka exlebê yê Kurd bûn. Hatin Fransiya di roja subihî de saet çarê subihî hatin amê yanî birayê kalkê min hingî xort bû û malbatê wî na û zaro di malê Kurdî dî yê Misliman bi wa re bûn heme xistine çar loriya de loriyê Tirkî û di tirumbêlê eskerî jî bi wa re bûn. Xistine wê de û derxistin ji wî gundî û miherka dana fila heta niha miherka pir miherka û girçêran û xerdûka. Yani her sê gundê yê kalkê me wa bûn yanî wa heta niha cihê xaniya wa xuya ne yanî. Derxistin ev na Fransî ew kir. Heta çima tu dûr dixê. Şerê Amûdê. Şerê Amûdê Fransiya pê ra kir. Şerê Amûdê heme ji xwestin xwestin wîlayeteke weke wîlayeta Maronî çêkin ya li Libnanê. Rast e, toşa Amûdê rast e. Ev teweccuha hebû. Ji ber ku di wê demê de nûka dest pê dikir netew derdiket. Netew nebû hê sîraeke dînî bû. Sîraa berjewendiya împeratoriyetê bû. Taban împeratoriyet berjewendiya xwe dimeyzand û împeratoriyeta Fransî û Brîtanî weke ku em dizanîn wextê ku diçû derekê ew tebşîr tebşîr li Mesîhî bi şeklekî gelekî xurt kar dikir. Çi cara cihê ku împeratoriya Fransa û Brîtanya çû illeh Hinek nî ku henê filaha bar diçûn ji bo emeliyeta tebşîr li Mesîhî. Nefsa wê yanî ew welew tariya wextê wê bû sala 1900 destpêka bîsta de mesela destpêka qurn da sed saliya vê dinkê de bes dîsanekê hê ew ew mîjok mabû nûka dest pê dikir mîjoka netewî derdiket hê mîjoka netewî ne wê derecê xurt bû illa wextê Woodrow Wilson dawa mafê mileta kir Her du 14 xalê xwe danîn ew destpêka wê bû û vê talî wextê hizbê nazî çê bû Mussolini çê û derket û na bilmunasebê Nînto Mussolini yek ji wana ye yê ku xîtaba ewil di mutemerê Lozanê de axiftiye. Belê. Mutemerê Lozanê de Mussolini hingî reîsê bûbû teqrîben muntexib bû ji reîsê ji qibelî Îtalya ve Ewî xîtaba ewil di Mutemerê Lozanê de ave kiriye û dijê Atatirk ne gelekî ne kar nekiriye. Dijê wa bendê ku Atatirk xwestiye mesela wextê Tirk ya Encûmena Nîştimanî Netewî ya Tirkî wextê ku xwestiye tê weke ku tu zanî dawa Mûsilê kir, dawa Şimalî Sûriye kiribû, dawa Teraqiya Timamî kiribû, Teraqiya ya ku niha parçek di Bulgarya de, parçek di Yunan de ye, dawa wê Timamî kiribû. Heta ji Brîtanya xwestibû inu ew întîdaba ew weke jê îcar kiribû Qubrus. Gereke Qubrus vegerînê, dawa Qubrusê kiribû. Yanî ev timam di wê di wê peymanê de bûn û bes taban yanî ne heme bi ser ket pir gelek piraniya wê na bi ser neket. Atatürk rastî ne biringeha xwe de ne Atatürk Usmet Înûnû bû. Ji ber ku Usmet Înûnû hingî wezîrê xarciyê bû. û ewî nayê got peyman dimeşan. Usmet Înûnû tê xuyakirin dîrokê de yekî gelekî dibêjin dengdizî hêse taf. Yani yekî gelekî xurt bû, qewîn bû. Heta ew di berî peymanê bê emzakirin şixulê sê heftiya Atatürk Usmet Înûnû ji birle ji mutemer xwe dikişênê. Mutemer tê sekinandin şixulê teqrîba heyvekî. Bêtirê heyvekê. Lord Curzon jî xwe dimeşîne bi taybet dibin dibin seha inu ser mesela Kurda û dî Musilê de ye. Heta vê talî îtîfaq dikin inu lazima lijnek çêbê ji Usmatul Umam û herê Îranê mesela dî ser mêzên mintaqa bê ka Kurd çi dixwazin dixwazin bi Tirkiyê re ya dixwazin bi mênin ew. Ew di ecilênin dibê de hê ew lijne çênebûwa û wê heta her mo gotî mutabaa bike diweqeînin li ser bi şertê ku nû ev lijne ha piştî dekarê xwe bike. Û aslan îtîfaqî nayê danîn heta neqeba sînorê Tirkiye û Fransa da û neqeba sînorê Tirkiye û Brîtanya da heta sala 1936 berî ku Atatürk bimire bi salekê di îtîfaqiya Enqera di do da. Nûka ew ew sînor tên danîn. Taban Fransa gelekî dixisirê bes Brîtanya naxisirê bilmunasebe nizanim hûn zanin Musul dimêne di Tirkî de bes dimêne di yanî Brîtanya nadê tenazilê nake bes di bingeha xwe de dibêjin dibê û yek ji sedî ji nefta Musilê weka weka çekî remziya didine Tirkiye ji bo nî bêjin bin wala hê tesîra yanî hê tab'ê çika Tirkiyeyê ye. Di bin seha el Tirkiye el milliye de. Belê belê. Tirkiye milliye Ê nizane heta niha ew îtîfaqî dimeşê ya na bes ew îtîfaqî hate kirin nû nû parçekî ji neftê yanî weke wek yek persenta dibê qey çekûlê didina Belê heme heme se mesela طبعا destpêka neftê wa bû bercewendî împaratoriya Brîtanî dixwest mintaqa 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 neftê istiqlalkê duwê dida û weke xerîtayê coğrafî jî întîdabayê ser hebê. Belê doktorê hêja bo wilo xelkê me jî aciz nebin ev ji ber dîrok hinkî ji hin xelkê re wek dibêjin belkî ne gelkî derd be. Lê belê gelkî giring jî ku em bînin ziman îro re peymanek ev emrê 100 sal e bi serê me Kurda hat û nehişt ku welatê me çêbibe. Silav û rêz bo we teva temaşevanên hêja Muhendis Mihemed Zekî Osê, Mustafa Eyûb, hêja Ferhad Direî, Adil Sifûk, Abdulselam Ehmed, Bavê Ranya, Mîrza Aker û her wekî Merwan Bavê Zozanê. Silav û rêz bo we teva û ji bo hemî kesên ku li ser rûpela min dinivîsînin û ser rûpela nivîskar û rojnamevan û komentarê wan li vir xuya nakin, em lêborînê ji we dixwazin ji ber meselak teknîkî em nikarin li vir deynin. Heger pirsê we jî hebin hûn karin doktor lêkolînek berfireh li ser peymana Lozanê nivîsandiye. Hûn karin jê bipirsin. Wekî din jî em lêborînê ji we dixwazin ku hevala me Necah Hêvo mixabin li Kurdistanê ye tenduristiya wê ne baş e. Ji ber vî wî îro nebû mêvana me. Em hêvîdar in rojeke pêşerojê em ê bikin mêvana xwe. Doktor we got zanin berî çend roja li Lozanê bi xwe Kurd xwe dan hev, hin partîzan bûn, hin kesên serbixwe bûn, hin revend bûn. Civînek çêkirin, hinek Ewropî jî xistin nav xwe de li ser wê meselê sekinîn. Tiştê agahdariyê li min li ser wê civînê gelek yanî ne gelkî dirust bû ew civîn an jî encamên wê nehatin diyarkirin, nehatin xuyakirin. Wek civînekê bû. Lê yanî ew hêviya me hebû wek miletê Kurd, wek kesên rewşenbîrê, kesên ku dor kêşa Kurdî çopîne me digot yanî tiştekî baş balkêş bi ew civîn gelo agahdariyê te li ser wê meselê hene gelo karîbûna di wê civînê çi bikirina û çi nekirina. Xwedê hinek hinek am hinek hineka re axiftim ser wê eçkê û weka ku em dizanin kak Sedîq Şernexî ji aliyê Yekîtiya Nivîskar Giştiyan Yekîtiya Giştiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd ew tê de amade bû bi navê Yekîtî tê de amade bû. Yek ji nakokiyê ku hate me his kiriye li ser ino xwestin destpêkê yê ku pê rabûn xwestin ku civînek çêbibe weka kongrek çêbibe kongreka ne partîtî kongreka miletê Kurd ma pê rabê mesela rewşenbîrê Kurd pê rabin civîneke sivîl bê ku karibin wa yanî komîte ne diplomasî çê bikin ku nû daxwaziya miletê Kurd bigihêne nav dewletê ku bi wê peymanê rabûna ino ew peyman heta vê kêlîkê jî em pê nerazî ne yanî mafê me hatiye xwarin. Di ser de weke ku em dizanin hinek hena tên diaxivin dibê wela 100 sal ser peymana Lozanê re çêbûye dibêjin dibê sed piştî 100 salî heye bê dubarekirin ew xwe ti xalê halo nehatine danî ew propaganda ye ne di xalê ku nehatine belavîkirin û ne diyê ku nivîsan de hatine belavkirin. Ti xal nîna got dibêjê dibê inu piştî 100 salî ev peyman. Bê lexwekirin ya bê avakirin. Yek taban yek ji nomîna Bibûrî doktor ji kerema te re ew dibê protokolek heye wiha dibêjin min wiha bihîstiye ez nizanim çendî di meselê qanûnî de mafî de rast e ne rast e dibê çi peymana têv girêdan piştî sed salî ew piştî sed salî ew peyman lexw dibe nema dimîne divê ew nabê nûkirin an jî bi rengekî nû bê afirandin. Tiştekî wiha heye li Amerîka. Na baş xwe ez eyn bi dabit bavê manî iştigaliyata xweşik şekir xwe dikim. Bi taybet ev peyman tiştê wilo nîne kak. Axiftineke wilo tê kirin mesela carna dibêjin dibê di arşîfê dewleta de piştî 6 salî 5 salî ew arşîfê sirrî derdikevine ser elen karin derxin bi ji ber ku bandora wê namîne. Bes ji te re bêjim bi taybet gelek xalê got peymana Lozanê de hatine danîn piştî çar pênc sala piştî deh sala hatine hêrvandin mesela yek ji wan xala got ser medîqê ew dibêjin memeratê yê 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 behrê yê behrê yê got garibin geleka bandora Fransa û Brîtanya ser vê piştî deh sala ew ew peyman ew xal bi careke hate helandin yanî welew nûka deh sal ser ve çêbûn. Mesela sînorê got di neqeba Fransa û neqeba Sûriye û Tirkî de neqeba Iraqê û Tirkî de ne li gor Lozanê hate danîn li gor peymana Enqera yek û Enqera du hate danîn têkiliyê neqeba Brîtanya Fransa cidebûn bi cidebûn hate danîn. Yani demeka ku ew girêdanê yani çi peymana ku bibê gerek em ho bizanibê li gor qeweta dewleta edmînî. Mesela dibînê Tirk xurt bû giha asteke gelekî mezin Atatürk dibêje dibê miada Lozanê xiyaneta bi Tirkî re hatiye danîn. Lêkin yani bisewrêne yekî weka muerixekî wayî yekî gelekî unsurî yekî gelekî yekî Atatürkêş bû yani ne ne te Osmanî bû Osmanîkî Tirkî gelekî unsurî bû dibêjinê de Qadir Misr Oğlu beriya pênc şeş salan ber beriya sê çar salan Kenan Evren ew na tert kir nefî kir û cinsiya Tirkî jî hêland Eta Erdogan ew vegerand ji ber go çi digot digo ev Gulen insanekî cihûwa di aslê xwe de ji cihûyê domînaya û ti eleqateyî Mislimantiyê re nîne û dijî Erdogan diravê ji bo nîmafê cihûtiyê wana dilênê. Taban di wê salê de di wê dê de ew yê ha wî muerixê ha digot Ataturk xayîn e xayînê miletê Tirk e. Muaheda Lozanê çilo dî weqeandiye û dev ji Împaratoriya Osmanî û dev ji Cumhuriya Milletiyê tarîxa Tirkiyeyê Milletî hilandiye. Ev axiftin kengî hate kirin? Wextê ku Tirkiye xwedî diqewîn û di pêşiya Amerîka de û di pêşiya dewletê Rojhilatî Navîn de disekinê ev axiftin hate kirin. Çi dixwazim bêjim? Hûn çi peymana dewleta vê bajerevanî? Got xurt bûyî dikarê wê peymanê lexokê. Sêvir hate lexokirin kengî? Di wextê ku hemiçka weqean Taban Atatürk tê de amade nebû ew encamê nîştimanî Tirkî Sêvir de amade nebû ji ber ku dijê wê rabû. Bes İmparatoriya Osmanî çû weqeand û bi kêfa xwe weqeand cigê. Di wextê ku di wê Sêvirê de Tirkiye timam ma coğrafîke dora Enqara. Yani weke teqrîben dikarê bêjê ne bîst sedî ji Tirkiyan ha jî kê. Belê, ew zaten Türk di wê herêmê de bû. Wextê ku vejî Atatürk xurt bû û leşkerê wî qewîn bû û Yonan di Izmîrê de xira kir, êdî xisirand û berda Îtalya ji nûbê Anadolê û cê li milîşyatê Ermenî vegerandin heta dora Yêrîvanê û wextê ku qeda li cêşê Osmanî kir û sultanet hiland û wextê ku berda cêşê Brîtanî di me'reka Gallipoli de û di me'reka Çenqeya de û wextê ku berda Fransa ji Orfayê û ji menatiqê Qilîqiya Timanî wextê ku gihawê qewînbûnê muaheda Sêver bi car kir weke got tu da xuyakirin te got di sê sala de muaheda Sêver bi car kir xwe kir. Yek ji xalê sereka di muaheda Lozanê de edem î'tîraf yanî bi peymana Lozanê bi Sêverê. Peymana Sêverî li Ûd bê. Fe eva got bêjin dibê wela piştî sed salî Lozanê bê hilandin niha Kurdistaneke qewîn çêbê leşkerekî me yê qewîn çêbê em ê vê Lozan bi car kirin Larsa. Belê. Belê. Xortbûne. Bes bêje vê derê ser pirsa te bayê Lozan. Erê wela pirsa vê kongerê belê. Ev kongir ez xwe dimeyzênim kongreke gelekî baş e. Me hêvî dikir ku ne bikeve destê partîtiya de. Partiya dîsanekê rola xwe ser rêxistin. Yanî ez xwe dimeyzênim ino ew partiyê ku ketinê de gerek hiştibane bêhtirê wê na yanî saziyê sivîl pê re bûbana. Û komîre komîteke diplomasî çêbûbana bi navê miletê Kurd Timamî. Ku ew komîte karibê mesela daxwaza miletê Kurd bigihînê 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 wa dewletê ku Lozanê de axiftin û yê îro serdestî heremê mesela Amerîka û Rûsya yanî ew yê ku serdestî heremê ne. Ve wextê ku kongir hate danîn tiştê ku min his kir bavê manî. Ez zan dikim nakokî kete nav wa grûpê ku dest pê kiribûn û grûpê ku mesela pê rabûn yê partîtî. Ji bîr neke û encamanî yanî yekîtiya giştî ya nivîskar rojnamevanê Kurd em yek ji saziyê yek emîn in yê ku ma li ser dî peymana Lozanê ser sekinîne ma xirtine û em tê goneka Sedîq bana Sedîq Şernexî çû xwe ferd kir ser wana û illa bi warekî resenî gelekî xurt rast e belkî dawek ji kak bavê Eyhem re Brahîm Brahîm Yusuf re hatibû teban guharê amade bibê em dizbê qey piçkî nexweş bû ji ber wê jikê amade nebû bes gereke bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd bi resenî ji me re hatibana ne ji me tenê re ez navê xwe xwe dikim weke numîna qeza rewşenbîrî Kurd re hemû saziyê sivîl re gereke bi warekî resenî hatiba ne bi warekî taban dîsanekê ser vê çî de jikê dîsan pîroz dikin û hêvî dikin pêşerojê de ferahtir bibê û bi rastî bibê weke dengekî miletê Kurd ji bo nî got vê muahadê bidê xuyakirin navdewletî re ev muahada mafê miletê Kurd yanî di warekî netewî de hatiye xuya xwarin û bercewandiya navdewletî de û di nav nakokî îdeolojî de yanî miletekî weke miletê Kurd heta niha ev 100 salê ketiye bin destê çar dewl dagirkariya çar dewleta de. û heta niha jî li ser dîsanekê li ser nayê nesekinandin. Dîsa ew piştgirtî ji miletekê miletê Kurd re nayê danîn. Yanî gereka di banga vê kongrê ew bê. Bes ez bawer nakim bêqey evê vê kongrê ew daxwaziya ku jê dihate xwestin negavê astê. Ji ber ku çitê ku min dît hinek ji wa xortê ku yê ku destpêkê pê re bûn dijê wê re bûn gelekî nerazîniya xwe jê re dan xuya kirin. Ev nerazîbûna wan a çi bû? Ji wa kesê ku xwe hatin partîtî li ser ferd kirin. Min naxwazim navê wa bêjim neke xwazim bikeme dîtê. Hewce em bêjin em hemî dizanin bixabin bê guman yanî ev kongerek gerek îro ev kongera li dar ket bingehek ji xwe dayîne planek ji xwe danîne ji bo pêşerojê kêmanî 24 meha hefta dibe 100 saliya Lozanê em kêmanî em kesên penaber ji dervî welat li kesên li Ewropa li Amerîka li hemî dera em karibin çi bikin karekî diplomasî we gote kerem kir, karekî siyasî be, karekî protesto be, em derkem pêşiya hemî balyozxaneyên cîhanê yê dewletên navnetewî tiştekî kirê di heqê me de Kurda hat kirin berî 100 salî em karin çi bikin. Tişt mixabin yanî mixabin gelekî mixabin ku ev civîn jî encam neda. Yani tiştek jê derneket, ti beyanek dawî jê derneket, em ê va kara bikin, em ê hin hewldan henin ez gumanim hin hewldan henin belkî di roja 24 meha hefta de gelek xwepêşandan çê bibin an ne gelek xwepêşandan hinek sekinandin çê bibin dîsa li Swêsra be an jî li welatê Elmanya be lê dîsa ne tenê nebese. Mesela yani saziyên civaka sivîl gelekî baş e ku ew bibin bingeh û partî piştevaniya wa bikin. Êca mixabin xuyayê partî dixwazin ew hertim li pêşî bin, yani kar karê me ye, baş e, bela karê wa be em ê jî karibin wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em jî karibin bibe beşek, em karibin alîkar, çi ji me tê xwestin di warê ragihandinê de em karibin pêk bînin. Û tiştê balkêş jî doktor belkî te jî guh dayê, Di vê civînê de ne jin, jin yanî gelekî kêm bûn, wekî dî jî ev xortên gênc yên û hatî li Ewropa yanî gerek gelekî fêdayê ji wa bikin ew jî tune bûn. Hemî kesên li wir xitiyar bûn ji min û te mestir bûn bi emrê xwe. Bavê manî iştigaliyat dedî çend federasyonê Kurdî çêbûne îro li Ewropa. Gelek saziyê Kurdî sivîl çêbûna. Gelek yani gelek saziyê sivîl çêbûna, gelek saziyê mafê milet mafê miletê Kurd çêbûna, gelek saziyê rewşenbîrî çêbûna. Yani gelek ev niye ku bê wa bicîbîn alîkarî kem borî war bê kirin û wa dimêzên ev qa saziyê hayî ku îro di yani di penaberiyê de hatine amadekirin. Hemî jike problemeke way gelekî mezin heye, problema aboriya. Yani xte ku alîkarî aborî warê bê kirin wê karê wana sê çar qet bêhtir çê bibê. Yani mînak jê Yekîtiya Giştî ya Nivîskarên Rojnamevanên Kurd yek ji problemayê me giring îro alîkariya aborî ya. Hinkir. Û nefsa wê ya federasyonê gerek ev kesê ha têde amade bin. Weke te gotî sivî saziyê pîreka yê pîrekê Kurd li derve gelek çêbûne. Saziyê li Swêd hene, li Ewropa hene, li Almanya hene, li derî de. Weke te gotî çê ku min mulaheze kir heta cihê min vîdya wa jî dît. Bi rastî weke te gotî di civîna ewil de pêş de rûniştina careke tenê keçike ku Kurd li wê de ez bînim. Û pîş wê nare nînin yanî. Taban cihê rêz û îhtîramê ne kesê ku tê de amade bûn û yê ku axiftin jî kê. Bes min hêvî dikin ku nû weke gotî ev nakokî ev rexnê ku li wa têne kirin bi çav bistênin û nehêlin û dîsa bibê mesela partîtî. Îro ne mesela partîtiyê ye. Yani meselek netewî ye bêguman. Meseleke netewî ye, meseleke miletê Kurd timamî ye, mesela ji hemû saziyê Kurd tê xwestin çi saziyê sivîl bin, çi saziyê pîreka bin, çi saziyê rewşenbîrî bin. Ev ciwan e, ciwan xortên ciwan îro ew in. Ku pê dirabin bahor dikim yani go go rastî dawa mafê miletê Kurd bikin gereka piştgirtiya wa bikin va saziya timamî cidebûnê nexine nav war de alîkarîke aborî war bê kirin. û yanî yanî ne ne win partî xwe neke serokê va tişta yanî bas partîtiya rola heta niha ti rola giring nelîstî ev teqrîben şuxlê qurneke temama sed saliya kar dikin wextê ku mafê miletê Kurd negihandine wê asta ku dixwazin demeke ku şaşidî ki cem heye gerek îtîraf ê bê Bêguman bêguman ew bi tenê jî nikarin tiştekî bikin bê gel bê miletê xwe bê van kesên rewşenbîr ev ê ji dervî tevgera siyasî Gerek ge em hemî bi hev re karibin karekî baş bikin. Pirsa min ya dawî Doktor Vad Mamoste Muhammed Zekî Osê jî teqrîben hema di wê warî de nivîsandiye ez ê ya wî bixwînim. Zimanê erebî ye û pirsa min jî di wê di wê de ye. Dibêje بشان لوزان يجب على الأحزاب الكردية في أربع أجزاء كردستان وبقيادة إقليم كردستان العراق أن يقوموا بالمهام اتجاه لوزان بالإضافة إلى المثقفين والمفكرين واتحاد الكرد بمختلف مسمياتها وكذلك جماهير الكرد في أوروبا وغيرها. لڤر يعني بکارم vê pirsê bikin doktor çi ji partiyên me komelên civaka sivîl rewşenbîrên me tê xwestin piştî sed salî li ser derbasbûna peymana Lozan em karin di vê demê de çi bikin? Ez bawer dikim ji bi taybet ji her du parçeyê îro dim weke ku em deynin dibêjin dibê nola meselen rêveberîke xweser çêkirina ew heremeke federalî kurdî hatiye avakirin gereke piştgirtiya saziyê kurd timam bikin bê lê mêzên ola ev mire ye ne mire ye. Di warê aborî de, di warê piştgirtiya wa de, di warê mîdya de yanî nexine wê nakokiya inu yanî di warê siyasî de mire ya nemire ez ê piştgirtiya yê kine. Weke vê kongra ku hatiye danîn. Gereka alîkarî ew amadebûna hemû saziya bê ku yanî di warê Bê ku vîto ser kesekî bê yanî. Vîto nekiribana ser vê saziyê ya ser saziya dî yanî. Gerek heme amade bûbana û piştgirtîke xweşik û ferabûn pê ser sekinî bana. Ji Partiya Kurdî tê xwestin inu wê uslûbê diktatoriyeta ew dikarê bêjê serdestiya saziyê dî bikin ya heme lazime xidmeta partiya me bikin da ez derkevim ser. Gereke ji wê astê derkevin. Ev mîjoka Rojhilatî Navîn ya ku weke nîzamê ku hatine dibêjin de nîzamê şimûlî. Ev mîjoka ha gereke ji serê partîtiyê me derkeve. Yanî sazîke ku xurt bê û karekî bike ji bo miletê xwe çi sazîke mafê mileta bê, çi sazîke pîrekî bê ya ji bo mafê pîreka bê ya ji bo pîrekê ku ji bo netewa Kurd axivin, çi sazîke rewşenbîrî bê gereke pêşgirtiya wê bê kirin Ne got in wela lazim e bê parçe kitaba ji partiyê re. Yani ew serktiya partiyê tu meyzenê dewletê û dewletê Swêd de, dewleta Norwêj de, dewletê Amerîka de gelek cara saziyê sivîl wana û saziyê roşinbîrî rolê ji partiyê distînin di propaganda çi hilbijartina de bê çi di di mafê dewletê bi xwe de bê yanî heta di berlemana de ji mîzên karekî gelekî mezin dikin. Yani ew dewl ser go dewletin jikê ser go ew mesela gedî wizaraê xwe dişeklînin û dew berleman tê amade kirin. Bes em ke miletê Kurd em hê di di wê rêça serbaziyê serfiraziyê de kar dikin. Yani weke dibêjin him tevgereke rewdî serfirazî na. Ji bo daxwaziya azadiyê na. Em nebûne dewlet yanî. Baş e doktor em ê çi bikin ana em li Ewropa ne em kesên revendên Kurd ji dervî welat em karin divê yani bi vê behana sedsaliya Lozanê em karin çi bikin ji bo miletê xwe karê diplomasî bikin. Bavê manî ew weke kongreke wextê ku hate danî xwezî me hêvî kir ku ew kongre dîsa dobare bê bes di dema mercê ku ino hemû sazî tê de amade bin û arîkarîke aborî gelekî xurt ji aliyê heremê ve pê jê re bê kirin ya ji aliyê rêveberiya xweser ji wa re bê kirin ku grûpna diplomasî zana derkevin ku ku karekî bikin û karê wana bibe ew têkiliyê bi navdewletî re bê kirin. Çi bi encemenî ewlehî re bê kirin, çi bi dewletê giring re bê kirin û bi şertê ku nû bihêl yanî projekê bê danî projeka netewî ji bonê daxwaza miletê Kurd. Çi bidine xuyakirin Lozan ne rast e, çi nû daxwaziya miletê niha miletê Kurd niha çi daxwaziya wî heye. Ev ji va yanî komîtê got kongir dibê amadekirin ji wa tê xwestin ku piştgirtiya va va saziya bikin. Va kom yanî weke dibêjin grûpa de bikin ew dikarê bêjê lîcan bê avakirin yanî dikarê bêjê tevgereke diplomasî bê avadekirin yanî tevgereke diplomasî bi navê miletê Kurd bê axivê ne bi navê partîtî bê axivin. Ez xwe dimeyzênim nû kongreke tenê bi navê partîtiyê de bi rastî nako yanî selbiyatê wêna gelekî bêhtirin ji qenciyê wêna. Doktor Dubara mêzandin bê kirin ha. Belê va hevalê me Lazgîn Dêrewnî jî ew jî dibêje divê tiştê ku çêbû vî kongrê Lozaniyê dawî ne gelkî durist bû. Bêguman wê rexnê geleka kes ser hebe. Vayê hevalê me li vir Mîrza Akar tiştekî dibêje divê Enstîtuta Kurd li Parîsê dê konferansekê bi hemane encamî di yanî di sedsaliya dehê meha yekê bidaniyê vê mehê an jî dehê 10 heta 11 vê mehê dê li Lozanê pêk bîne. Ez bi rastî spas dikim mihîst ez bê qey me jî nivîsand biz ne şaş bi min jî kir nav xwe de nîsa behsa vê kiriye nû wê bê Çi guhdariyê te ser vê hene? Xwedê heta niha ti guhdariyê min bes nûçe got me nivîsand ser vê na ez hêvî dikim taban çi qas civînê got bêne danîn ji bonî Lozanê çekî gelekî baş e meyzêna Dewleta kewke ya Tirkî û heqa qewînbûn û xurt e, tu dimeyzênê gelekî direkizên ser Lozanê di bingeha em jî di ser Lozanê daxivin, kewke miletê Kurd ser Lozanê daxivin û Komara Tirkî jî ya Erdogan jî ser Lozanê dixe. Bes ew diaxivê ser û wela mafê Tirka hatiye xwarin. Dawa dewleta milî dike, yani qezayê ne dawa Mûsilê dike, dawa dî bakurê Kurd Sûrî dike, In dewleta milî diaxivê rastî dibê heta wê axiftina dî Misrooglu dikê dibê yanî ez dûr nabînin di dema kewerê de heye bêjin bê Ataturk bi rastî dewlet nav dewletê de bêjin Ataturk xayîn bû xayînî yanî xiyanet bi miletê Tirk kir bes em daxwaziya miletê Kurd cidebûne ji wê vêca yê wana Tirka dawa firahbûna Tirkiyê dikin em dawa mafê miletekî dikin. Fe çi qasî kongre bêne danîn, eva Parîsê bê danîn û ya got çûyî ji kê û yeke got werê ji kê û çi saziyê kurdî ku karibê xwe ve bînî alîkarîke aborî pê kirin û vê Lozanê bidê xuyakirin bê heysê bigihê wê di asta ku inu deng bigihê Brîtanya, Fransa, Amerîka inu bi rastî mafê miletê kurd ji hingî ve hatiye xwarin û heta niha ji kê ew şaşîtiyê ku ew dewlet tê ve çûn heta niha hê hê dimeşê. Yani hê piştgirtiya miletê Kurd nayê kirin. Mafekî milet yani çi diwarê netewa daxwaziya netewê netewa yani neteweyek bûyî de çi daxwaziya serokê Amerîka de Woodrow Wilson 14 xalê got danîna. Heta niha yek ji wa tişta nehatiye danîn derbarê mafê miletê Kurd de. Vêca ez meyzênim çi kongreyê got bê danîn, konferans, civînê got bê danîn, weke vê axaftina me got niha em ser dikin, ez bawer dikim timam dikevê yanî piştgirtiya vê daxwaziyê de. Bes em hêvî dikin çi kongreyê got bê danîn gereke ne berjewendiya partîtî bê. Gereke yanî rê vekirî bê, derî vekirî bin, ferah bê. Yanî ew ya Lozanê got çêbû beriya demekê beriya sê çar roja li Lozanê bi xwe çêbû. Ev xortê ku rexn dikin bi taybet bingeheke wê rexnê heye. Gereka vê rexna bi çav yanî berçav. Berbiçav bikin. Berbiçav bisin belê. Baş doktor em ji te têr nabin bewlo nerînek bi kurtî ji kerema te re. Pêşeroja Kurdistanê bi gelemperî û ya Rojava bi taybetî wilo bi kurtî tê ji min re bîne ziman û em ê xeleka xwe bi dawî bînin. Xwedê ev na gelekî fera bes ez hêvî dikim yanî go halo bimînî ev nakokiyê go di nav bera me de dimînin. Meselen weke go beriya heftîkê 40 teyî berlemanê Kurdî lev xistin yanî bi rastî tiştekî gelekî eyb bû. Li ser li ser asteke bi gelekî basît in wela ka hilpejartin bi çi riyê bê kirin ji bonî berlemanê werê. Giha wê asta go inu serokê berlemanê berê çûwa gelih kiriye li cem hey îtihad al îtihad al mehkeme al ulya ya Tirkî ya Iraqê efwan. Inu ew mehkema ha ji kê hatiye dibêje dibê wela berlemana Kurdî ne destûriye gerek bê lexwekirin. Yanî gihana vê astê ku inu nakokiye di nav tevgera Kurdî de inu heta xwe xwe dihêrivênin. Em hêvî dikin ku ev nakokî di nav partîtiya de û di nav partiya Kurdî û di nav hêza Kurd de kêm bibe, rast e bere newekêhevî hebe bes ev negihê wê asta ku inu em xwe zeîf bikin û dijmin xurt bikin. Ev yek jê ya di dua ez dimêzênim inu wextê ku tevgera Kurdî li nen ser hev bê heremeke weke herema federalî Kurdî ez wê tirsê de me inu wê ew tiştê ku ketiye desta wa de û heta niha federalîke xurt ava kirine hino hino wê ew zeîf bibe. Yanî mezin weke ku em dizanin ji ber ku nakokî di neqeba Silêmanî Hewlêr de hebû yek ji sisî yek ji çara dikarê bêjê yanî bêjinê tult ji coğrafya Kurdistanê îro ne destê wa de ye. Kerkûk destê wa çû teqrîben mintiqeke Şingalê çû mintiqê ev timam ji ber ku ne li ser hev bûn. Wextê ku li ser hev bana û piştgirtiya hev kiribana îro ew Kerkûka wina nediçû ji destê wan. Wî xala bi 140 wê bihatibana amadekirin û ser ser sekinî bana û ser hatin rastkirin. Nefsa wêna di Rojavayê Kurdistanê de. Di Rojavayê Kurdistanê de serdestiya PYD tenê li xwe xwe bike sulteke şimûlî. Taban rêz û îhtîram ji karê ku kirine heta niha û ji wa şehîdê ku qediman ne gereke vana îstixdam nekin weke weke mertalekî wela me ev şehîd ev şehîdê Kurdistanê timamî ne. Em serê xwe ji hemû şehîdê Kurdistanê re tewînin. Bes di warê siyasî de heger newin parçê Kurdistanê dî, parçê Kurdî dî yê siyasî yê ne ku ne weke wana daxivin, ku amade nebin di di hikûmetê de û di kar de û di di aboriyê di rêveberiyê de yanî rêveberiya Rojavayê Kurdistanê de bawer dikim di pêşerojê de wê yanî piştgirtiya wa ji navdewletî re jî kêm bê. Rast e îro Amerîka bercewandiya wê dixwaze piştgirtiya wa dike kî bê ser hêzeke xurt Îro di Rojavayê Kurdistanê de bê wê piştgirtiya wê bike ji bo berjewendiya xwe dimeşkênî. Bi siba wextê ku berjewendiya wê çû kî dimênê ser meydanê gerek ew tevgera Kurdî xurt bê timam pevre bê da piştgirtiya hev bikin de karibin xwe ferd bikin ser xalên dewletî. Ez dibêjim di banga me ji rêveberiya xweser re inu hinekî yanî wê giranbûna xwe ew wê dijminatiya xwe ji hêzê Kurdî dî re kêm bike. Di hemberê wê de Hêza Kurdî îro gotê xuyakirin û bi taybet di destpêkê de ENKS'ê ye. Ew dijminatiya wê jî kê gerek e. Ew têkiliyê ku bi muarada opozisyona Sûrî re dike û heta digihê der astekê ku inu welahî qebûl dike inu weke Ceyşil Hur bikeve herêma Kurdistanê de. Yanî gelek cara ser vê axiftina eva ha nakeve berjewendiya miletê Kurd e û ne pêşeroja miletê Kurd e. Ew jî kê gerek e ji asta xwe kêm bikin yanî. Ez xwe dibêjim şaşîtî li her du aliya hene. Go ji go ji wê asta xwe şaşîtî kêm nebin pêşeroja Rojavayê Kurdistanê di metirsîkê de ye. Rast e mafê xwe bistênê, mafê Kurd wê bigihê ma astna ez bi taybet yanî ev tiştê ku hatiye kirin heta niha wê Kurd li Rojavayê Kurdistanê wê mafekî xweşik li ser wa bê kirin bes ne weke ku miletê Kurd dixwazê. Bes wextê ku em ser hev bikin ez bawer dikim wê weke ku em dixwazin. Nefsa wê na weke Başûrê Kurdistanê. Ez bawer dikim ku Silêmanî Hewlêr lev bê kirin wê karibin bandora xwe gelekî li Bexdayê bikin û heta Kerkûkê wa jî vegerînin. Bêguman. Ez ez nabînim nefsa wê na qisûrê me kire belkî min dirêj kir îro li Bakurê Kurdistanê hilbijartinên ku çêbûn. Ez bawer dikim ku hêza Kurd timam pev re bana. Karîbûn fişareke heta berdin ser Erdogan jikê mafê miletê Kurd bigihînin bigihîne asteke dî. Bêguman, bêguman. Me yeka nefsa Lozanê qisûrê me kir dîsan yê dubare kirin. Lozanê. Got ew têkiliya pasportê Kurdî got li Stenbolê kar dikirin. Bi hindirûyê Kurdistanê cografiya Kurdistanê re hebana. Wa jî hatibana milîşiyatine Kurdî xurt ava kirina eşîrê Kurda dabana hev bi ser hev kiribana û hêştivan têkilî bi Brîtanya û Fransa re bê kirin di warekî nedewlî de yekê weke Ebdulqadirê Nehrî ya mesen Bedirxan Elî Bedirxan ew na ya mesen heta hingî mesen Şerîf Başa jî kê roleke xweşik dileyîst got timam pev re kar kiribana û mesen kesekî weka Tekiye Neqşebendî re, çi tekiya Şêx Seîd re bana, çi tekiya Şêx Taha Nehrî re bana, çi tekiya Berzanî re bana, wextê ku pev re kar kiribana ew têkilî xurt bi wan re hebana, ser wê asta bana mîjûkê wana ez bawer dikim Lozanê bi vê derecê nedat, bi vê dergê nedat temîsandin. Belê gelekî spas doktor, doktor hinek gaznaş te dikin dibêje Yani tevgera Kurdî ya siyasî gerek hebe û tiştekî gelekî baş e ku partiyên Kurdî hebin. Lê belê pirbûna wa belkî hinekî ew halek wek bêjin ne baş e rewşek Ji bo nî şaş fêhm nekir. Kerema te doktor. Ez ê gotina wî temam bikim dora bersivê bide ez heqê bersivê didim te. Wekî dijî dibêjî te bes li ser yani tiştên negatîf te disekine tiştên pozitîf jî henin tevgera Kurdî siyasî dike ew jî divê yek ber bi çav bistîne. Ez ê derfetê deqakê bidim te wekî dijî li vir Mihemed Zekî dibêje mesela PKK em nakevin vê warî de û xerabiyê gelektirin ji qenciyê wê. Doktor gotina dawî tikari bêje di deqa û em vê bernameyê Bavê manî gereka ji yanî gereka heza ti cara ez dijê tevgera Kurdî partiya ez nesekinîme û wextê ku em behsa qenciya nakin ji ber ku qencî lazime qencî hebin. Em behsa daîmen şaşîtiya dikin. Em vê şaşitiyê hilên da qencî zêdetir bibin. Ez nabêjim partiyê Kurdî wela lazime bêne hilandin. Bileks Partiya Kurdî bêne îzen serokitiya Kurdîtiyê namînê. Bi kesayetî ti rola pêşgirtinê weke gotî pêşî pêşkî miletê xwe nagihînî ti asta. Divê sazîna siyasî xurt hebin ne saziyê partîtî bê, saziyê siyasî bin. Yanî ew partîtî gereka ji asta partiyî derkeve bikeve asteke siyasî de. Ez ne dijê ama û ez ne dijê na xîlafat gu hebin. Xîlafat bileks miho pêş dixê. Şertê ku miho lev dihesînê. Mesela in wala em dijminatiya PKK bikin ya dijminatiya Herêma Kurdistanê bikin ev na ez xwe dimeyzînim dijminatî tiştekî gelekî şaş e. Mihov rexnê hev dike, rexnê PKK PKK bike, rexnê yê dî bike. Ez lê dimeyzînim mesela wala PKK şerê şedî şaşîtiyê wê gelektir in ji qenciyê wê na. Ser çavê. Bes grûpeke gelekî mezin di wa heye. Ew ji ke piştgiriya dibêjin bileks qenciyê we gelekî xertir in. Gelo ez û vana wextê ku em lev nekin têkilî neqeba me de çê nebin. Em ê ne dijminatiyê kin, dijminatiyê wê gihê şerê navxweyî. Yanî wê bê mesela weke ne mesela îro Sûrî şerekî navxweyî çê weke mesela îro Sûdanê di şer di kes lev dikin. Gelo ew ê ha yanî civatekê dimesilênî û yê dijê wa civatekê dimesilênî. Tu wê civatê nikarî lexwikê. Gerek em bizanibin ji yanî hevdû qebûl bikin. Ev sed salê me miletê Kurd e em hevdû qebûl nakin. Yanî ew ne weke min difikirê ya axî xem nake bes wextê ne weke min difikirê ne manayê te însanekî xayîn e. Na bêguman êşa me giran doktor. Êş û azarê me giran. Gelekî spas doktorê hêja doktor Mehmûd Ebbas ji Amerîka Hevalekî hêja, nivîskarekî lêkolînvanekî kurdê me yê hêja ye Miser Bextiyar Pê û cîgerê Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê. Gelek spas bo te doktor, gelek spas bo hemî kesên ku ji ber nivîsandin çi li hatin xuyakirin li vir ser ekranê û çi li vir ser mobaylê jî dinerî gelek hevalên hêja tiştên komentarên xweş nivîsandin lê mixabin Îro ji ber meseleyên teknîkî yê ku li ser rûpela min, ser rûpela nivîskar û rojnamevanan dinivîsand nedihatin li vir. Em lêborînê ji wa dixwazin. Em hêvîdar in ku we demek xweş bi me û doktor we qedandibe û heta xelekeke dî em karin bêjin bimîn di xweşiyê de û şeva we bimîne xweş. Şeva we te bimîne xweş. Spas.